نویسکار و ڕۆژنەمەوان سیامەند ئیبراهیم پشتی ململانیەکەی لەگەل نەخۆشیە کۆچەخوای یاداوی کرد. ئەوژی بەربانگا 15 هەیوا 12 ساڵا 2018 لێ وڵاتی ئەلمانیایە. ئیبراهیمێش دایک بوویە ساڵە 1955 ji gundê Aşûrbenaniye yê serbajarê Amûdê ve. Siyamend İbrahim ji wan kesên çalak bû yên ku tevger hildibjartin û nikarî bûn bêdeng bimînin. Xwedan rol û bandor bûn û erk û mandîbûneke mezin di berparastina ziman û dîrok û rewşenbîriya netewa xwe de pêşkêş kirin. Siyamend İbrahim ji malbatekê bû ku giringiyeke mezin di dan xwendinê ku bapîrê wî Mele Musayê Nisêbînê bû û bavê wî yekem kes bû ku pirtûkên bi zimanê Kurdî li Sûriyê belav dikirin ku ew pirtûk ji mala Remedan el-Bûtî dikirîn û li ser melayên Amûdê û Dirbêsiyê û Hesekê belav dikirin di salên çilî de ji sedsaliya Bûrî ve. Mîna pirtûkên xanî û Mewlûda Etrûşî her wiha bi dehan pirtûkên Kurdî di nav de hebûn ji wan jî yên Melayê Cizîrî û Cegerxwîn û hin pirtûkên dî yên kevin. Bandora wê jiyana ku Siyamend İbrahim têde mezin bû di nav pirtûk û xwendewariyê û zanînê de ji nermahiya neynûkên wî ve lê kir û Siyamend karî bû bi dehan ji romanên cîhanî û erebî yên navdar di wê serdemê de bixwîne. Ji nivîskarên navdar re mîna Victor Hugo û min Felûtî. Serbarî karê wî di pirtûkxaneyeke nûjen de li Şama paytexta Sûriyê. Her wiha nêzîkbûna Siyamend ji kesayetiya Kurdî ya navdar Apo Osman û seredana wî ji mala wî re li Şama paytexta Sûriyê ji sala 1977 ve ta dawiya jiyana wî di sala 1993 de ew jî roleke wê ya mezin hebû di çandina viyana zimanê Kurdî de di dil û canê Siyamend İbrahim de ku Siyamend bi xwe yek ji şagirtên Apo Osman nav li xwe dikir ku li ser destê wî fêrî zimanê Kurdî bû û wateyên xebat û qurbanîdanê di ber wî zimanê sitembar de nas kirin. Nivîskar Siyamend İbrahim her wiha di salên heştehî de ji sedsaliya Bûrî ve hejmarek ciwanên Kurd fêrî zimanê Kurdî dikir ku şagirtên wî ew handan li ser nivîsandina elifbeyeke Kurdî ku İbrahim zincîreyeke pirtûkên fêrkirina zimanê Kurdî belav kirin li ser du beşan û li Beyrûta paytexta Lubnanê hat çapkirin û belav kirin ku bi hezaran kopiyên wê hatin firotin. Ji sala 1980 û du ta sala 1988 de dema ku desthilatdariya Sûriyê rê da muhletkirina wan pirtûkan ku derbasî Sûriyê bibin bi navbênkariya Duktor Mihemed Ebdûneccarî ku ew pirtûka Siyamend yekemîn pirtûka fêrkirinê ya zimanê Kurdî bû ya mukirpê hatî li Sûriyê. Piştre navbûrî rênemayên zimanê Kurdî li gel hejmarek nivîskar û rewşenbîrên dî xwendin mîna Bavê Nazê û Merwan Usman û İbrahim Zaza. Di salên heştehî de jî Siyamend li gel hejmarek rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê kovara Aso derxistin. Lê ew kovar ya ku bi awayekî werzî derdiket di hejmara xwe ya 50 de rawistiya. Ew jî ji ber sedemên abûrî. Lê piştre Siyamend karî bû wê kovarê bigihîne hejmara 16 lê destkefteke abûrî nebû ta karibe berdewamiyê li belavkirina wê kovarê bike. Sedemên rawestana kovara Aso tenê abûrî bûn. Siyamend İbrahim her wiha bi sedan ji gotar û babetên siyasî bi zimanê erebî di rojnameyê erebî de belav kirin. Serbarî malperên elektrîkî û rojnameyên Kurdî ku Siyamend digot rojnamevanî viyana minî herî mezin bû ku nêzîkî 2000 gotar nivîsandibûn û ji sala 1989 ve berê xwe da rojnamevaniyê. Serbarî giringîdana Siyamend bi rojnamevaniyê her wiha Siyamend xwedan çavekî nîşanbaz bû di wênegiriyê de ku nêzîkî 100,000 wêneyan girtibû û di sala 1913 ve pêşengeheke wêneyan yên fotograf vekir li Rojava û Başûrê Kurdistanê û wêneyên şoreşvan û çalakvan û çalakî û xwepêşandan û xwenîşander û girtiyan nemayîş kir. Siyamend İbrahim her wiha bang dikir ji bo azadiya rojnamevaniya Kurdî û digot ku hêlên sor li pêş rojnamevaniya Kurdî hene û ji ber wê yekê rojnamevaniya Kurdî li pêş nakeve digel rewşenbîriya Kurdî re serbarî pirsgirêka abûrî li pêş berhemê rojnamegeriyê. Piştî destpêkirina şoreşê li Sûriyê Siyamend biryar da pirtûkxaneyeke giştî li Qamişlo veke û têde pirtûk û rojnameyên Kurdî kom bike ku hevalên wî bi zehmet didîtin ku di rewşeke wiha de derfet hebe ji bo vekirina pirtûkxaneyeke giştî.
لی سیامند با آلیکاریا هفجینا خواه نویسکار وندا شیخو پرتوکخانه یک وکر دناوا قامشلو ده کوی دخواست ناوی هلبستوان مستورا اردلانی لپرتوکخانه یا خو بکه لی هفجیناوی تکزی کرکو پرتوکخانه بناوی سیامند بخوبه وکه خلاته جماندیبونا ویره و او پرتوکخانه روزانه جهشت سبه تا هشت ایواری لگل میوانداریا چا و قهوه پیشوازی روشنبیران دکر کوکاری بون او پرتوکین کو سیامند دگرن خوده للبنان و اردن و هریما کردستان و ترکیه کم کرو بون به دست بخینن. سرباری پرتوکین نبلافکری ین آپو عثمان و هن هجمارن کووارا هوار و هیویا ولات و روژانو و هجمار پرتوک و کووارن دی ین کل بردست همو کسان نبون. پشتی خباتک درج بربانگا 15 هیوا 12 سالا 2018 سیامند ابراهیم جه حسب جیان داکتو بری خدا ریا چوناک بوگر او جی پشتی ململانیه که لگل نخوشیه کو جنگا ایکانه بو یا کو سیامند تیده سر نکفت و زیاندار ویش دست دانه روشنبیر یا کردی بو یا کوستونک جستونن خواهش دست دا. شیرین کیلو